Ji Hêvî FM silav û rêz guhdarên hêja û delal. Ez Hojîn Hadî bi we re me di xelekeke nû de ji goşeya Tûrê da Pîrê. Di vê xelekê de em ê hin zanyariyan li ser gundê Telikê yê girêdayî bajarê Amûdê nas bikin. Gundê Telikê 4 kîlometra qubleyî bajarê Amûdê dikeve li ser riya ku diçe bajarê Hesekê. Ew gundekî bi av û bexçe bû, ew gundekî kevnar e ji berî 300 salî ve hatiye avakirin. Lê çi sedema ku ev nav li gundê Telikê bûye? Li gor ku nişteciyan ji me re gotin ku giyak li gund hebû, jinên vî gundî ew giya radikirin û dikelandin di nava avê de, rengê wî giyayî sor dibû û dibû weke rengê dimsê. Wan rîzê xwe tê de sebix dikirin û navê vî giyayî Telikê bû. Navê gund ji vî giyayî hatiye yan jî navê vî giyayî li gund bûye. 6000 donim xaka çandiniyê li gund heye. Genim, kemûn, nîsk û ceh û pembo her wiha pîvaz li vê xakê tên çandin. 12 bîr li gundê Telikê hene. Ji hêla xwendinê ve dibistaneke di sala 1970 de li gundê Telikê hat avakirin, hejmara şagirtan di wan dema de 70 şagirt bûn. Asta xwendinê li gundê Telikê pir bilind e. Hejmara niştecihên gund 200 niştecih in, ew ji eşîreyên Mila û Deqorî ne, piraniya niştecihên gund xwendevan in. Guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya Tûrê da Pîrê. Da xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.